Diroka kolekirina jinê nehatiye nivîsandin, lê diroka azadiya jinê li benda nivîsandinê ye. Ruhmê nixumandina jin di dîrokê de gihîştiye qirikê jî, lê destanên ku jinan di dîrokê de bi qehremanê owêrekî li pey xwe hiştine, xwe ji pencereyên zindanên bêderî gihandine asoyên bêewir. Destanên jinên êzdiyên berxwedêr, serdem bi serdem, lêv bi lêv û guh bi guh gihîştiye roja îro. Yek ji wan destanan jî destana Xatûna Ferxane. Di êzdatiyê de ew heyberên ku di hebûna gerdûnê de peywirin wate û pîrozin. Xatûna Ferxan jî xwedî wateyeke parêzvanî û pîroze di civaka êzdî de. Xatûna Ferxan di êzdatiyê de milyaketeke jin e. Di sedsala yazdehan de jiyan kiriye. Xatûna Ferxan bi destên xwe Luqmana derdan bû. Ji ber wê jin û zarok dema nexweş dikevin yan jî dema dayîk zarokan tîne dinê bi gotina ya Xatûna Ferxan xwe bigihîne qîr dike û alîkarî jê dixwazin. Her wiha bi zanabûn û têgihiştina xwe hişt ku civak weke jineke şareza qebûl bike û di dema şêxhadî de cihê xwe weke jin di meclîsa rûhanî de bigire. Xatûna Ferxan li Şengalê mirîtî kiriye. Bi navê Xatûna Ferxan qubbe hatine bilindkirin. Yek ji wan qubban li Bakurê Kurdistanê, sê jî li Başûrê Kurdistanê ne. Çend cih jî weke ziyaret bi navê wê hene. Li Herêma Wêran şarê ya Bakurê Kurdistanê li gundê Kermê tenê gevirên reş yên li ser hev ji qubbeya Xatûna Ferxan mane. Lê êzdiyên Bakurê Kurdistanê ruhmê hemû ferman û şerên ji bo tunekirina vê baweriyê hîna jî qubbeya ku tenê kevirên wê mane di rojên xwe yên pîroz de ziyaret dikin. Civaka êzîdî ji bo parastina baweriya xwe ciyayên xwe weke sîwana parastinê dibînin. Ji ber vêya êzîdî çawa baweriya xwe di nava dilê xwe de parastin cihên xwe yên pîroz jî di nava dilê cihên xwe de parastin. Li Çiyayê Şengalê li gundê Heliqiyê qubba Xatûna Ferxan heye. Li ber qubbê peyker û wêneyên xezalê heye. Ji ber ku navê Xatûna Ferxan yê rast xezal e. Eşîreta Heliqî û Zendanî Xatûna Ferxan weke xwediyên xwe dibîne. Û ew eşîret miriyên xwe dibin gel qubba Xatûna Ferxan disperin axê. Di şahî û cejnên xwe de jî yekem Xatûna Ferxan ziyaret dikin. Di navbera bajarê Hesekê yê Rojavayê Kurdistanê û Şengalê de gola Xatûna heye. Navê xwe ji Xatûna Ferxan digire. Xatûna Ferxan heye roja îro weke parazvana jin û zarokan tê binav kirin.